emliver civiyan eladın zi jeberdin o rahayet derken emir o cisre ujurzi emir eşin cücye emir da fazla kutukun ki hatta ve talana hemberi Xwezaya Kurdistan'ı ve sistema kırış xılas ve emir beşiğe emir çarekeyi berdavam edin hem hela Türkiye'de eli Xwezayı xwest Partiyo dezge sosyalist hem ji Partiye Kurdistan İttifaka Kurdistani navê meşedane evzi derbaz bun em hatta ne cizir em berdavam bikin ve iktidar her tim ser qırqırına gelê Kurd her tim ser dijminatiya gelê Kurd erişe her nirxê gelê Kurdike erişa Xwezaya Kurdistanê zî girêdayê ve dijminatiya gelê Kurd û topyekûn karara şere ji bo navê em ê hemberê wê her tim navtekoşîne dabin û em ê nehêlin Kurdistan bê mirov Kurdistan bê Xwezayî Kurdistan bê jiyan bimîne em ê her tim nav xebatê dabin ana da serkeftin dixwazin hemû pêşterwanan